Sindoqul emel, Dibê qebir sindoqa emelê mero ye. Îca herê hîn ku em sax in, yanî em çi bikin wê here hindoqa hinda sindoqa emelê me go qebrê me. Yanî em qenciyê jî bikin û em xerabiyê jî bikin, em guneha jî bikin û em xêra jî bikin, wê here wê sindoqa emelê me go qebr. Û carê ev qesîda me li ser nefsê hatî çêkirin. Eya nefsa Dar tu ser me bûyî kêr û bar. Li em ê têkevin cîkî tar Li ne gazî û ne hewar. Li ji bona ew ê cîhanê wax Nawa me ji xwe re nekirî tu kar. Ne ji bona wê cîhanê Ne me ji xwe re nekirî tu kar. Li hey nefsê ji te re hat li ser bi wext û mîad. Ne tu nake sebir û sebat Cihê te teng û ser te tar Li roja reş te re hat. Ne ka emel û ka xebat Ne roja reş te re hat ka emel û ka xebat. Dibê hey nefsê ji te re hat li ser bi wext û mîad, yanî vay mirin nêzîkî te bû û berê te ket qebrê, îca ka tê çawa bike? Dibê carkê Şêx Eliyê Palo, hinî dibê Şêx Hezretê Norşîn e ema wilo tê gotin dibê Şêx Eliyê Palo ye. Şêx Eliyê Palo Xwedê Teala meqamê wî alî bike, Dibê carekê dengbêjek di cemaeta wî de bûye. Dibê ji dengbêj re dibêje dibê xorto rabe kilamekê ji me re bibêje. Dibê xort rabûye û serê kelamek gotiye û serê kelama wî jî ev bûye. Çiyayê bilind berfê lê kir, kewa guzel hat û hêlîn tê diçê kir. Te berê xwe da welatê xerîb û xurbetê, tembiya çavê reşî velek demkê kir. Dibê wextê ku ev van lefzana dibêje, şêx dikeve, yanî weka wê got ser hişê xwe dikeve. Hişê wî serî wî dire. Dibê cemaet tişkî jê fêm nake. Subhanallah yanî xort kelama dibêje û şêx dikeve. Dibê radibe şêx tê ser hişê xwe û berê xwe dide wî xortê hanê, dibê xorto hela ji kerema xwe re eynen wan kelîmê xwenî berê tekrar bike. Dîsa dibê çiyayê bilind berfê lê kir, kewa gozel hat û hêlîn tê diçê kir, te berê xwe da welatê xerîb û xurbetê, tembiya çavê reşî belek demkê kir. Dibê dîsa şêx dikeve, yanî şêx bêhiş dikeve, aqilê wî, hişê wî serî wî dire. Dibê cemaet subhanallah yanî mîna ecêbmayî, dibê ev çawa çêbî yanî dibê radibe şêx qederkî bi wî şiklî disekine û tê ser hişê xwe. Dibê şêx berê xwe dide cemaetê, dibê gelî cemaetê ma we fêm kir bê wî xortê hanê çi got. Dibê cemaet dibê qurba wellahî me tiştik ji we herda fêm nedikir. Yanî xort kelam digot û ti jî diket, tu bêhiş diket. Yanî me tiştik ji we fêm nedikir. Dibê radibe şêx dibêje dibê erê la werê kelam bû. Dibê ehlê Xwedê tiştê xwe bi tesewufê mane dikin. Yanî wî jî wek hawê bi hawê tesewufê û bi hawê sofîtiyê mane kir. Ev lefza hane. Dibê çiyayê bilind berfê lê kir, çiyayê bilind serê însan e. Berfê kir yanî wextê go sipî bû. Yanî wextê go porê însan sipî bû. Divê kewa gozel hat û hêlîn tê diçê kir, ma'na hêlîna kewa gozel jî ev e. Yanî me'lûm e wextê ku însan yextiyar dibe, hêdî hêdî wê diranê wî bikevin, wê pişta wî biêşe, wê çongê wî biqerimin, Wê porê wî spî dibe, yanî kewa gozel hêlîna xwe di mero di çê dike. Ev jî eserê hêlîna kewa gozel e. Dibê te berê xwe da welatê xerîb û xurbetê, te tevya çavê reşî belek terkê kir. Dibê wextê ku ruh û cesed ji hev diqetin û dirin, dibê ruh ba cesed dike, dibê wila va yê me ez çûm. Vay bi deşta qeriya û ez çûm. Uca kanî te tembiya çavê xwe reşî belek telkê kir yanî ji cesed re dibêje. Dibê te tembiya xwe li kê kir ê min va bi deşta berda û ez çûm. Ka te tembiya xwe te li mişka kir, te li mera kir, te li mişka kir, ka bi çi hawî tê here. Îca dibê bi wî şiklî îca dewam dike. Li rast û çepê tajî Salî tu piş yekemar. Le tê pir bike bar bar Le kes ji bo te nabişyar û dengê te nayê kesê û sibê te bibe bar. Dengê te nar kesê û sibê te bibe bar. Dibê tu miryakî bêcihîz. Mana cihîza çi ye? Dibe yanî wek bûka ku derdikeve û cihîzatê wê jî pêr derdikevin. Yanî melûm e wextê ku bûkik her malê, her malekê çi qesê cihêzê wê hebin, wê her bi kêf û bi eşq bi wî şiklî wê her wê malê rûnê. Hema bûka ku cihîzatê wê tune bin, sadece wê her malik rût û we ji xwe re bi wî şiklî lê rûnê. Yanî bê kêf û bê eşq. Îcarê dibê gelê cemaeta hazir dibê cihêzê mirya çi ye? Emelê xêrê ye. Belê. Dibê tu miryakî bêcî. Cardim û êvar dîs. Li melekatin bibihîst û çil dikir emelê pîs û qey gelekî ditirsîm û tu cewab nadû cardinî. Ax qey gelekî ditirsî û tu cewab nado cardinî. Ax ne melekî wî çûne bal peyda bûna û duman li hiliya hestî û can ne ji derdê elem û qal. Ne di nava agirê de dide mihlet û zeman. Ne di nava ateşê de ne dide mihlet û zeman. Dibê di pey re tê her hîsabê sewal dikin cewabê. Yanî dibê wextê ku tu çû hîsabê efendim wê sewala ji te bikin, mecbûr e ku tu jî cewaba wan bide. Yanî wê melaîket bên û sewala dînê te ji te bikin, mecbûr e ku tu jî sewala yanî cewaba wan melaîketa bide. Dibê heger emel tune be tu êdî tişkî nabê. Yanî wextê ku emelê te tune bi wê demê te qepat bibi û tu nikarî cewaba wan melaîketa bide. Zebanî dibê dibê îca ew ê go te bihewîne û ew ê go ji te re bê merheba û ew ê go kêfa xwe ji te re bîne kî ye? Zebeniyê agirê cehennemê ne. Wê bê merheba ji te re eya ehlê ezabê. Di pey re tê her hîsabê. Sewal dikin cewabê. Li heger emel tune be, tu êdî tiştî nabê. Û zebanî dibên merheba ya ehlê ezabê. Wax ne zebanî dibên merheba. Eya ehlê ezabê wax zemanî lê dibin şad ne îmdad û ne war. Ne dest davêjin tûncikê bi dev û re dibin xwar. Hoteyek jê emel ev bû malê îbad pir dixwar. Ne teyek jê emel ev bû. Ne malê îbad pir dixwar û ne merivkî emîn e zebanî wî dikişînin. O canê nazik dêşînin bi kezabî sond dixwar ne gelek eziyet dibîne wan o bi derewa sond dixwar. Ho gelek cefa dibîne. Îcarê dibê wextê ku kirî yan tê gon wa gunehkara bavên agirê cehennemê, îcarê dibê cehenneme bi wan gunehkara re xeber dide û diştaxile û dipeyive. Îca ka bi nevê dibê çi hela. Bi wan awirê xwe yî tar cehennemê ew diyê. Û pêlî û pêtî û guriya bi ser hev de hêvî. Û eya ehlê guneha ma we qey cehennem nedibihîst. Û eya ehlê guneha ma qey we cehennem nedibihîst. Dibê cehenneme dibêjî ji wan re. Dibê qey hûn li dinyayê bûn, we navê min nedibihîst, we nizanîbû ku ez cîkî nexweş im. Qey ez cîkî pir xweş bûm, hûn hatin min? Îcarê dibê di wê kêlîkê de Şeytan eleyhî lane li ser kursiyekê agir rûniştiye û tacik ji êgir li serî wî ye û li qarişî wan gunehkara rûniştiye bi wî şiklî. Dibê radibe ew gunehkar jî digirîn, dibê ya Rebbî, dibê destûra me bid ku em vî şeytanê hanê têxin bin nigê xwe. Ji xwe hemû vî mala me xera kir û ew dijminê me bû û ewî em xistin vê riyê. Ya Rebbî destûra me bid em ê niha vî şeytanê lanetlêhat em ê wî têxin binê nigê xwe û em ê lêxin. Dibê şeytan ji wan re dibêje, dibê fela telûmûnî welûmû enfusekum, dibê lomê li min nekin, lomê li nefsa xwe bikin, dibê nefsa we bi wî şiklî anîye serê we. Dibê Xwedê Teala pêxember ji we re şandibûn û Qur'ana Kerîm ji we re hatibû û ulemayê dînê Îslamê ji we re hatibûn û hema ji we re digot, hema we uyarmîş dikirin, digot saqin, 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 nedin dû riya şeytên û wextê ku hûn bidin dû riya şeytên sona we cehennem e û we bi a xwe qesem van însanan nedikir û ez yek tenê bûm min destê xwe ji we re dihejand, min digot werin û hûn jî dihatin. Dihade bixalim îro halê min û we ev der e. Îcarê dibê melûm e ev însan ji xwe re dua dikin. Ya îlahel alemîn. Ya kerîm û ya rehîm. O gelek sahib xeta ne em bi rehma xwe me bibîn. O gunehê me efû ke. Ne bi xatirê Muhammed Emîn. O gunehê me efû ke. Ne bi xatirê Muhammed Emîn. Ey Xaliqê ummetê. Ji lutf û kerema te pê re herin cennetê. Wax ne ji fedl û îhsana te em pê re herin cennetê. Wax ne ji du çeşman ez malûl im û min du hezarî melûl im. Ne vê nidayê bide qebûl e. Wax ne ber qelem xak ê Resûl e. Wax ne vê nidayê bide qebûl e. Wax ne ber qelem xak.